Silav û rêz temaşevanên hêja bultena demijmêr pêncê êvarê ez ji we re pêşkêş kim. Bi vê nûçeyê me dest bi bultena xwe bikin. Agir bi zeviyên gundewarê bajarê Eyn Îsayê li ser rêya Êmfora navdewletî ket. Ji dena xwecihê belav kirin ku agir bi zeviyên gundên Raşidiyê û Cimêcîm, Seyda, Muelek yên bi ser bi bajarê Eyn Îsayê ve ketin. Di encamê de bi dehan hêktar ceh û genim hatin şewitandin. Her wiha bi sedema agir çend bombeyên ku Qesedê beriya şeş mehan di dema êrîşa grûpên çekdar li ser her du bajarên Girê Spî û Serêkanî yên Rojavayê Kurdistanê çandibûn, hatin teqandin. Rojnameya Jerusalem Post ya Îngilîzî ku bi zimanê Ebrî tê belavkirin, eşkere kir ku milîsên Êranî ji Sûriyê heta niha venakişiyane û milîsên Êranî bi fermana Rûsya li Sûriyê tevgera xwe dikin. Beriya demekê rojnameyeke Îsraîlî belav kir ku bo yekem car Îran dest bi kêmkirina jimareya çekdar û mêlîsên xwe li Sûriyê kiriye û heta weke niha sedema vê pêngava ku ji aliyê Îranê ve hatiye avêtin nehatiye zanîn. Lê rojnameya Jerusalem Post ya Îngilîzî eşkere kir ku Îran ji Sûriyê venekişiyaye û çekdarên Îranî bi fermana Rûsiyê tevgerê dikin. Rojnameya Jerusalem Post ya Îngilîzî ku bi zimanê Ebrî ango Îsraîlî tê belavkirin eşkere kir ku mêlîsên Îranî ji Sûriyê venekişiyane û Lîwa El Fatimiyûn ku tevaya wan Şîayê Efxanistanî ne ji Dêra Zorê bo Tedmir hatine veguhestin û proseya veguhestinê bi basan û bi bê çek hatine encamdan. Lîwayê 313 mêlîsên Îranî ku li Dêra Zorê bûn bo navçeya Sîd Zeyneb ya bi ser Şamê ve hatine veguhestin. Weke rojnameya navborî dibêje, di deman ha de mêlîsên Îranî bi fermana Rûsiyê tevgerê dikin. Ji bo kontrolkirina baragehên mêlîsên Îranî Rûsiyê ferman kir ku mêlîsên Îranî yên li Helebê dimînin bo Bokemal hatine veguhestin. Piştre Rûsya ferman kir ku careke din ew ji Bokemal vekişin û li navçeyên din werine belavkirin. Herwiha rojnameya navborî got ku Îran li Sûriyê di leşkerkirina xelkê de berdewam e. Di dema dawiyê de nêzîkî 5000 Sûrî ji navçeyên Rojavayê Feratê çûne nava rêzên mêlîsên Îranî. Beriya çend rojan, rojnameya Yed'ot Ehrenot ya Îsraîlî ragihand ku ji destpêka şoreşa Sûriyê ve û heta weke niha bo yekem car Îran dest bi kêmkirina jimareya çekdarên xwe li Sûriyê dike, ew jî bê ku sedema kêmkirinê diyar bike. Weke rojnameya navborî daye zanîn ku jêdereke leşkeriya Îsraîlî ragihandiye ku Îran êdî çekan bo Sûriyê di riya balafirên barhêlgir ve venaguhêze. Êdî hebûna Îran li Sûriyê bûye bargiranî û Şam baca hebûna Îranê di Sûriyê de dide. Jêdera leşkeriya Îsraîlî tekez kir û got ku êrîşên Îsraîl bo ser bingehên Îranê di Sûriyê de wê berdewam bin. Ji ber armanca sereke ya Îsraîl di Sûriyê de derxistina yekcariya Îranê ye. Wezîrê Derve yê Amerîka bi mebesta rûbirûbûn û nehiştina hejmûna Îranê li Rojhilata Navîn bi seredanekê gihişte Îsraîlê. Mike Pompeo, Wezîrê Derve yê Amerîka seredana Îsraîlê kir û ew seredan bi fermî ne ji aliyê Amerîka û ne jî ji aliyê Îsraîlê ve hatibû ragihandin. Di seredanê de Mike Pompeo li gel Binyamîn Netanyahu Serokwezîrên Îsraîlê û Bînî Kanstî Serokê Partiya Şîn û Spî civiya. Li gor ku hatiye ragihandin mebest ji seredana Mike Pompeo bo Îsraîlê ew bû rûbirûbûn û nehiştina hejmûna Îranê li Rojhilata Navîn bû. Şandiyê Emerîkî yê taybet ji bo Sûriyê dibêje Rûsya kariye serkeftineke leşkerî ya mezin li Sûriyê bi dest xwe ve bîne. Ji serokê rejîma Sûriyê jî nerazî ye. James Jeffrey şandiyê taybet ê Emerîkî ji bo Sûriyê bi riya vîdyoyekê ye beşdarî di kongra Hudson ya lêkolînên stratejîk bû û tê de ragihand ku berjewendiyên Rûsya yên girîng li Sûriyê hene. Û Mosko kariya bê pêgeha xwe ya leşkerî, aborî li wî welatî biparêze. Herwiha Jeffrey serbar kir û got ku Rûsya li Sûriyê ji aliyê leşkerî ve gelekî serkeftî ye, lê pirsgirêk ew e ku ta niha rêyeke siyasî bo rakirina serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed nabîne û got jî erkê me ye. ku bi rêya Netewên Yekgirtî rêyekê ji wan re vekin ta ku ji Esed û Êranê dûr bikevin. Jeffrey di derbarê nerazîbûna Rûsya ji Esed re got, di sala borî de ew bi Rûsya re axivîn û ew ji Esed nerazî ne lê pirsgirêk ew e ku heta niha tu bedîl yan jî şûngir ji wî re tune ne. Li gundewarê bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê alîgirên rejîma Sûriyê û çekdarên bi navê Berevaniya Sivîl yên ser bi rejîmê ve rêgirî li dewriyeke Emrîkî kirin. Ji derna xwecihê dane zanîn ku duh Sêşemê li gundê Qahîra yê rojavayê gundewarê Til Temrê hejmarek cotkarên ji alîgirên rejîma Sûriyê û çekdarên bi navê Berevaniya Sivîl yên ser bi rejîmê ve bi bêr û mer û alavên çandiniyê rêgirî li dewriyeke Amerîkî kirin û ew neçar kirin ku bi baş bi paş ve vegerin. Di siyê Nîsanê de alîgirên rejîma Sûriyê û endamên Berevaniya Nîştimanî li gundên Salihiyê û Mişêrfê li ser rêbendeke rejîma Sûriyê ketine pêşiya dewriyeke Amerîkî û nehêştin ku di wê rêyê re derbas bibe. Li parêzgeha Idlibê dewreyeke Rûsî-Tirkî hevbeş hate encamdan. Navenda Lihevhatinê ya Rûsî li Sûriyê di daxuyaniyekê de ragihand ku dewreyeke hevbeş di navbera hêzên Rûsî û yên Tirkiyê de li parêzgeha Idlibê li ser rêya Enfora navdewletî hate encamdan. Yekem dewreya hevbeş di navbera her du aliyan de li devera kêmkirina asta şer di pazdehê Adara borî de hatibû encamdan. Di pêncî Adarê de rêkeftinek di navbera Serokê Rûsya Vladimir Putin û yê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan de hatibû encamdan li gor wê rêkeftinê ew dewreyên hevbeş li devera kêmkirina asta şer têne encamdan. Cigirê Serokên Hevbeş yê Rêveberiya PYD'ê di daxuyaniyekê de ragihand ku rejîma Sûriyê ragihandiye ku ew êdî danûstandinan bi wan re nake. Bedran Çiya, cigirê Serokên Rêveberiya PYD'ê di hevdîtineke televizyonî de da zanîn ku Tirkiye û Îran fişarê li ser rejîmê dikin da ku danûstandinan bi PYD'ê re nekin û rejîmê bi fermî ragihandiye ku nema civîn û hevdîtinan bi PYD'ê re li dar dixîne. Navborî tekez kir ku Rûsya diyalogê li navbera rejîm û PYD'ê de li dijî Tirkiyê îstixlal dike û bi tenê li berjewendiya xwe digere. Li gor axaftina navborî ku ta niha tu diyalogên rasterast û zindî nehatine lidarxistin. Belê temaşevanê hêja niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Mehmûd Biro Serokê Xwecehiya Nerwêc ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê dem baş. Birêz Mehmûd daxuyaniya Bedran Çiya me dît ku nûçeyê me de jî hatin. Em ê bêhtir li ser biaxivin û şirove bikin. Çima di vê demê de PYD yan jî em bêjin PYD berê xwe dide rejîmê, dixwaze diyalogê li gel rejîmê pêk bîne? Belê silav û rêz ji Silav bike. Wan û guhdara dixwazim destpêkê de bi rastî serê rêz û mewaza bidim ji bo qehremaniya Leyla Qasim Hesen. Sîmbola jina Kurd ku îro 46 saliya wê derbas dibe. Her wiha bedena xwe jî ji ber Pêşmergeyê mezin ku koça dawî kir Mamosta Seîd Gabarî bavê bêkes. Helbeta diyalogê di nava bêjin PYD'ê de yan jî ew aliyê ku gelekî bi dilxweşî dixwaze danûstandinê li gel rejîmê ne ji îro de dest pê kirine. Wextê belavnameyek îro tê derxistin ew belavname tekîdeke ji tekezkirineke ji karê wayî derbasbûyî re serdemê dirêj de ji roja roj de destpêka em bêjin qeyrana Sûrî dest pê kir, miletê Kurd bi xwe jî li wê dê kete du diryana. Yek helwest ew bû got yek opozisyonê re bê dijî rejîmê rawestê ji bo rixwandina rejîmê û anîna hikmekî demokratî li herêmê û yek hêl jî mesela li gel rejîmê rawesta û PYD'ê û alîgirê xwe û hevalbendê xwe ji roja yekê de jî li aliyê rejîmê rawestan. Êdî ev belavnameyê ku îro tên tekezkirine ji mîrasa wayî dûr û dirêj e ku gelekî di himbêza rejîmê de kêfxweş in yan jî hêviyên mezin li ser dibînin. Baş e. Niha di vê demê de rejîm çi ji PYD'ê dixwaze birêz Mehmûd? Rejîm, îro roj rejîm di rewşeke lawaz de ye, divê em baş vê bizanin. Rejîm ew rejîma berê tu carî em hemû jî divê bizanin ku nema vedigerê weke berê. Rejîm tiştê ku berê jê xwest parastina wa herêmê ku kurdî, em herêmê me yê kurdî bikên û jê re jî kê weke nehdoriya wa bîrê petrolê bikê û û planê wê şovînîst bi dizî ê nehênî jî li ser miletê Kurd û çalakvanê siyasî û siyasetvan û siyasetmedara pêk bêne û ew jî têkir yanî bedaxekî mezin. Niha cardî îro dibînê ku guhertinên mezin çêbûne lê eger tiştê sereke ku jê bixwazê wê bêjê de di baweriya min de nêzîk ne dûr jî yanî ji ber ku erka wê muhima ku dayî ber îro bi dawî hatiye hin pirsgirêk hatine holê êdî nema dikarê wê desthilatdariya mezin yan jî wê qizinca mezin Zin jê bike ji ber ku Emrîka li mantîqê ye. Sûriye çi ji PYD'ê bixwaze, çi ji hêza wê leşkerî bixwaze, divê di çarçerweya lampeya keskî Emrîkî de bê û em di bawerîkê de ne ku Emrîka êdî ew qonax derbas kiriye, wê nehêlê ew tiştê hana pêk bên, bi taybetî eger eger PYD'ê bidê zelalkirin û zanîn ku îro têkilbendiyê wê li gel Partiya Karkerê Kurdistanê ku tê binavkirin nemane û xwe wek Partiyek hundirê Rojavayê Kurdistanê de li qelem bidê û kar û barê xwe li gel tevgera siyasî bike, di wê rê de belkî hinek erênî ji Emrîkayê wergire lê mesela wê û Sûriyayê ez bawer nekim ti tiştî karibin êdî bi serkeftin yan jî pêngava bi hevdû re bavêjin. Ew qonax derbas bûye. Baş e. Birêz Mehmûd wek em dizanin ku niha danûstandinên kurdî kurdî li beşê ku li bin destê Qesedê û Qesedê de maye dest pê kirine. Çima beşek ji PYD'ê dixwaze berê xwe bidin Şamê, armanc û mebesta wan çi ye? Belê ew tiştekî diyar e wek min got ew beş bi xwe bû jî ew beşê ku bêhtir desthilatdariya wan di wê serdema destpêka qeyrana Sûrî de hebû. Ewana timî jî beşek ji wana heye belkî fêdê ji vê meselê dibînê, belkî dibînê ku yekbûna mala Kurd zerermendiyê jê re, belkî fêdê nebînê diçe di pêşeroja xwe de. Ew beşê ku dixwazin cardî herine Şamê. Rast e wek prensîp û yasayê navdewletî doza me pêwist e ji destpêka roja yekê de li Şamê çareser bûbana. Lê dema Şamê tivinga yekem li singa miletê xwe de feqand, ewa xwe yasayî ji dest da êdî bû dijmin. Êdî nema tiştekî ew ê di warê moralî û fermî û siyasî û destûrî de ku em herin gengeşê li gel bikin. Ya herî baş li gel ji me re ew e ku êdî em wa bêjin hilanîna vê rejîmê yan rûxandina wê na, ew hedefa armancê pîroz e êdî hêvî nema lê dibe. Geleke weke PYD'ê jî hene armancê xwe hêvî xwe li ser Beşar Esed heta îro mixabin yanî girê didin hêviyê xwe. Beşar Esed zimanê xwe yî lalik Hişkere û zelal ji war dibêje, dibê dozeke Kurd hundirê Sûriyeyê de tune ye, tiştekî wehmî ye, ti bingeh jêr tune ye, yanî ev xelk li pey çi dikevin, li pey tozê dikevin, li pey çi dikevin heta vê gavê ne hişyar dibin û ne çavê xwe ber dikin, tenha armanceke wa heye, parastina bercewenda wa yê takekesî û ew proseyê ku ji destpêka qeyranê ve Xwe pê pabend dîtin û heta îro û bi dûv diçin. Lê wê beşin hebin ez hêvîdar im jî yanî. Ku wê beşên hebin jî dijî vê nerînê wê karibin roj bi roj xwe bi ser rêza Kurda de bidin. Em hêvîdar in xwesteka me jî ew e bi rastî. Belê. Birêz Mehmûd di daxuyaniya Bedran Çiya de hatiye ku Tirkiye û Îran fişarê li ser rejîma Sûriyê dikin da ku diyalogê bi PYD'ê re nekin. Ya Tirkiyê xuya ye, helwêsta Tirkiyê li hember PYD'ê xuya ye. Ya Îranê çima? Çima fişarê li ser rejîmê dike da ku diyalogê bi PYD'ê re neke? Eger Îran ew bi xwe Îran yanî em bêjin PYD dema em dibê PYD lazim e em ji bîr nekin em dibêjin Partiya Karkerê Kurdistanê di çarçoveya giştî de ya ku tê navkirin ku têkilbendiya wê bi dereca yekem li gel Îranê gelek baş e. Hetanî serdema îro bê qonaxa ku em tê re derbas dibin Îran jî tê li gel wana hevaldost û hevalbendî dikir lê dihate hundirê Sûriyê bi taybetî û bi zelalî û li ser meydana em bêjin li kolana li sengera palpiştiya rejîma Sûriyê dikir. Îro wextê vê dibêjê gihaye qonaxekê metirsiyek wê îro ji Emrîka heye ev mesela Emrîka û zirtê ku li Îranê dike û ev Yekîtiya Ewropayê û hemû a ku biryara xwe kirine yek divê yek leşker û supayê Îranê di hundirê Sûriyê de nemênê fişarek di warê em bêjin leşkerî de li ser dibe di warê dîplomasî de li ser Îranê dibe di warê aborî de heta wextekî wê li ser bibin bikevê kar de ji vê ew ê xwe dixwazê bixê nav hevalbendekî de ku bêjê belê em jî kê dibêjin bere ti têkilbendî li gel nebin wata xwe bikê nav hevalbendiya Tirka de bidê diyarkirin di wextekî de ku em zanin Tirkiye û Îran ti rojê di meselê stratejî dûr û dirêj de hij hev nekirine niha ji bo mesela Kurd car û bar na hij hev kirine zêdetirî wê tiştek tune ye. Belê. Dawîn de pirsiyar birêz Mehmûd, li Rojavayê Kurdistanê wek em zanin niha du teyar in. Teyarek Emerîkî dixwaze rêveberiyeke hevbeş di navbera aliyên Kurdî de çêbibe. Teyarek beşek ji PYD'ê dixwaze berê xwe bide rejîmê yan jî Rûsya. Kîjan sînaryoya bêhtir wê bi ser keve, sahe, qad, ji bo kê wê vekirî be? Di baweriya min de ew şepêla ku bêhtir dixwaze pabend be bi mesela guhertinên ku îro li herêmê dibin di jêr çetra dewleta Emrîkayî de bêhtir ew ê bi ser bikeve yanî Beşar el Esed ne bi wê hêz û quwetê de ku xelk hêviya wek niha min got li ser deynê eva dî wê zêdetir bi ser keve. Alûgorê ku di herêmê de dibin tişt Ê ku dibin hemû jî zelal dike ku projeya Emrîkî wê bi ser bikeve û yekbûna mala Kurda yanî ê me em wek ma gelek cara aniye ziman jî em ne tenê yekbûnekê dixwazin hema weke du ferîqê futbolê têxine nav hev de na divê li ser hin binaxeyên rastî bê divê ku bikevine xizmeta netewa gelê Kurd da doza miletê Kurd li Rojavayî Kurdistanê weke xak û niştîman ku em hemû bereyeke siyasî Kurdistanî bi hevdû re ava bikin di hin wê mayî de ev ê behwermend bi di vê xeta ha de ew bereya siyasî karibê nûneratiya miletê Kurd li wê herêmê bike û rojekê ji roja bi lezgînî karibê hê leşkerî hêzik leşkerî niştimanî jê re ava bike ji bo berevaniyê û parastina milet û herêmê bi tevayî. Ewna hin wê esasê sereke bin ji bo bo serkeftina vê diyaloga ku di nava her du aliyê diyalogê em bêjin Encûmena me ya Niştimanî û PYD'ê ve tê dibê. Derveyî wêna wê zû bi zû lihevhatin çênebin. Çi lihevhatinek çê jî bimênê wê xak bênê. Wata wê di pêşerojê gelek nêzîk de jî cardî nakokî êne holê. Lê wextê li ser vê berdê binavey esasî ku ana me gotî bê, Wê ser rêkeftineke stratejî dûr û dirêj bê, qizinca miletê Kurd hemûa tê de bê. Êdî nema dayikê Kurda hêsira bibarênin li ser cangoriyê xwe, xort û keçê xwe ku kes nizanê êdî li kû ve diçin û di ber kê de diçin. Wê tenha di ber Kurdistanê û kiyanê Kurdî de bê û di ber netewa Kurd û miletê Kurd û armancê Kurdayê pîroz de bin. Ev xwesteka hana ez bînim wê bi wî rengî bi ser bikeve zêdetirî wê ez nabînim. Belê. Gelek spas Birêz Mehmûd Biro Serokê Xwecehiya Nerwêc ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê gelek spas ji bo beşdarbûna te. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê nivîsgeha çekdarên Ehrar li Şam bi dehan malbat vegerandin malên wan. Jêderên Xwecehê tekez kirin ku nivîsgeha lihevhatinê ya Ehrar Şam bi dehan malbatên Kurd vegerandin gundê Xarzê yê navçeya Cindirêsê û malbatên Ereb jê derxistin. Li aliyekî din jêderên Xwecehê gotin ku li gundê Kefircenê hin otombîlên Rûsî hatin dîtin û civînek di navbera Wan û Tirkiyê de hatibû lidarxistin. Gundê Kefircenê bingehên leşkerî yên Rûsî tê de hebûn, lê piştî şerê Efrînê ji bingehên xwe. vekişiyan û berê xwe dane cihên din. Belê temaşevanê ja li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mîvanê xwe birêz Comerd Hemdûş, rojnamevan û çalakvan li gel me ye. Dem baş birêz Comerd. Tu bi xwe ji gundê Kefircenî ve çend roj in ev nûçe hatiye belavkirin ku otomobîlên Rûsî careke din vegeriyane Kefircenê li bingehên xwe bi cî bûne û civînek di navbera wan û Tirkiyê de hatiye lidarxistin. Çi agahiyên we li ser vê yekê hene? Heta çi radeyê ev nûçe rast e? Dem baş, bi rastî ji roja ku Efrîn hatiye dagîrkirin ji aliyê Tirkiyê ve berdewam civînên hevbeş navbera hêzên Rûsî û hêzên Tirkî li Efrînê çêdibin çi li çi li gundê Serê Kehnî Kefircenê be çi jî li bajarê Efrînê li hundir bajêr bi xwe be jî heta niha tu em tu em bêjin cîgirbûna hêzên Rûsî li Efrînê tişt çênebûye. Tenê hêzên Tirkî li Efrînê hene, çi li gundê Kevirçenê be yan li gundekî dî be. Yên Rûsî tenê tên civîna bi Tirkan re li dar dixin û dîsa vedigerin cihên xwe yên berê. Baş e, ji bo çi wan civînan dar dixînin kak Comerd? Zanê navbera Tirka û Rûsa de gelek bêjin mijarên hevbeş hene, bi taybetî li li gundewarê bakurê Helebê, em bêjin taybetî li derdora Efrînê û zanin Ti Rifat li bin destê hêzên YPG'ê de ye, hêzên Rûsî jî li wê derê hene, hêzên rejîmê jî li wê derê hene, bêtirî 12 13 gundan li wê derê hene. Mijara Idlibê hevbeş di navbera Rûsa û Tirka de yanî gelek mijar hene ku Rûs û Tirka ve li ser vê ser vê yekê li hev dicivin. Belê. Yanî li ser Efrînê tiştek tune ye, tiştekî nû tune ye. Ew nûçeyên ku têne belavkirin ku careke din hêzên Rûsî wê vegerin Kefircenê dûr in ji rastiyê. Na ev her demekê tiştên bi vî rengî têne belavkirin yanî li pêş xelkê nîşan bidin ku hêzên Rûsî wê vegerin Efrînê bi wateyê yanî hêzên Rûsî vegerîn wê rejîma Sûrî jî wê vegere tenê rê li ber vegerandina hêzên rejîmê ji bo Efrînê xweş dike. Baş e. Eger em behsa mijareke din bikin Kak Cûmerd, nivîsgeha lihevhatinê, Musalaha, ya Ehrar Şam ku grûpek çekdar li Efrînê ye, bi dehan malbat vegerandin gundê Xarzê yê navçeya Cindirêsê û malbatên Ereb jê derxistin. Ev prose çawa bi rê ve diçe? Yanî karê lihevhatinê êdî aktîv bûye li Efrînê? Baş xwe ev tiştekî wisa tune, erê ev tiştekî çêbûye gavekê baş hatiye çêkirin, lê wê baştir be ku ev grûp bi xwe ji Efrînê derkevin. Çareser ne ku ev grûp tişt di destê van de be karibe xelkê vegerîne yan xelkê derxîne. Ya baştir ku ev grûp ji Efrînê bêne derxistin. Baş e. Yanî nivîsgehên lihavhatinê li Efrînê çawa karê wan çawa birêve diçe? Em zanin ku li gor rêxistina rêxistinên fermî dibêjin zêdetirî nîv milyon Ereb êdî li Efrînê hatine bicîkirin. Gelo hejmarek ji van naxwazin careke din vegerin ser mal û milkên xwe li Xûtayê, li Dêrazorê, li kesên derdora li Helebê? Yanî nivîsgeha lihavhatinê ya Teswiyê bi rejîmê re Karê wan çawa birêve diçe? Ma mesela teswê tiştekî cihê ye, mesela anîna erebên Xûta û bajarê dî ji bo Efrînê tiştek e. Mesela anîna wan ji bo Efrînê meselek rêkeftinek hatibû çê hatibû çêkirin ji ber wek Tirkiye hêvî dikir ku tu kurd li Efrînê nemînin lê bi dilê Tirka jî nema dîsa ev rêjeya yê kurda ku niha li Efrînê yê heyî dîsa ne bi dilê Tirka ye ji ber xwe tê eger bixwazin vegerînin dikarin vegerînin bes lê wê Yani hewlek ji Kurdan heye ku vegerin birêz Comert. Hewlek ji Kurdan, Kurdên ku ji Efrînê derketine, yên li Şehbayê dimînin, yên li Helebê dimînin, yên hatine Kobanê, Cizîrê, hewlek ji bo vegerê heye. Dixwazin vegerin malên xwe. Eger. Eger bi dilê wan be wê îro berî sibe vegerin. Lê tiştine hene ji destê xelkê sivîl mezin e. Vegera xelkê ne destê wan de. Niha dizanin 4-5 kamp PYD yan jî YPG ji xwe re li ser sînorê Efrînê ji xwe re çêkirine. Xelkê wê kampê nikarin ji kampê derkevin. Ne hîn vegerin Efrînê. Yanî ne YPG rê didê wan ji kampê derkevin, ne rejîm rê didê wan derkevin herine Helebê û ne û ne Tirk jî û ne YPG û ne rejîm qebûl dikin ku ew vegerin Efrînê. Belê. Nûçeyek din hatiye belavkirin birêz Cumer derbarê me dît ku di van di van çend rojên borî de li Cerablus û Babê gelek pirsgirêk derketibûn di navbera çekdaran de. Dibêje ku Tirkiye ferman daye ku ew çekdarên li wê derê dîsa vegerîne Efrînê. Çi agahiyên te ser vê yekê hene? Belê tiştekî wisa çêbû hat hate gotin ku Tirkan ji wan xwestî vegerin Efrînê. Lê ya lê ji wê xerabtir ku ew li Efrînê bimîne. Yanî yên berê li Efrînê hene bi hezaran çekdar li Efrînê hene hîn hîn bêtir ew bêne Efrînê ji Efrînê re xerabtir e ji ber hin hew qasî bimîne jî wê kêşe ji Efrînê çêdikin bi pêkirina bêtir ji xelkê re çêdikin xelk bêtir tê girtin bêtir tê tê revandin. Belê. Birêz Comerd Hemdoş, rojnamevan û çalakvan gelek spas ji bo beşdarbûna te. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li kampa Faydê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê alîkarî li ser penaberan re belav kirin. Jêdereke agahdar ji ARKê re da zanîn ku di çarçoveya du rojên borî de Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li kampa Faydiyê ku bi Domîz du tê naskirin alîkariyên mirovî belav kirin. Jêderê tekez kir ku alîkarî ji bo hemû malbatan hatin pêşkêşkirin û sûd jê dîtin. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî her dem û demekê de bi hawara penabaran ve diçe nexasim di dema qedexeya hatinûçûnê de alîkarî ji xwarin kerestên pakkirinê li ser kampan de belav dikirin. Belê, nizam efkarê min eger mêvanê me amade ye. Belê, kerem ke. Belê, Kawa Hesen endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Kampa Feydê li gel min e. Dem baş kekê Kawa, spas ji bo beşdarbûna te. Proseya belavkirina alîkariyan li Kampa Feydiyê li Duhokê bi giştî çawa bi rêve diçe? Silav û rêz bo te kak Şêxo, bo hemî temaşevanê Qenata Arkê. Em Berxwedana we em pîroz dikin. Silav û rêz bo hemî karmendê Qenata Arkê. Ev karê hatî birêvebirin ji qîbel Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî. Elo. Belê dengê te tê kek Kawa. Berdewam be belê dengê te tê. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ew karê hatî kirin û ew alîkariya hatî tewzîhkirin li kampa Faydê bi rastî karekî mirovayetî bû, karekî netewî bû, karekî nîştîmanî bû ji qîbel vê dezgeha mirovayetî û dezgeha netewî ve. Ev alîkariya hatî tewzîhkirin li ser 2045 xêzana hate belavkirin. Ew jî erzaq bûn. Ew erzaq jî bi rastî xelkê me wek xelkê Kampa Faydê yên Kurdên Rojava bi giringî nirxandin ji ber ev qonaxa gonika em hemî tê de derbas dibûn. Bi rastî qonaxeke hestiyar bû. Li ser miletê me yê Kurdistanê hemiyê dihat û bi taybetî li ser Kurdê me yê li kampa de dijîn. Ji ber nexweşiya korona nexweşiyeke zor giring bû, zor xirab bû. Xelkê me pêgirî bi wan rênmayên Hikûmeta Herêma Kurdistanê yê ku derketîn pêgirî pê kirin, çi di warê tenduristî de bê û çi di warê nederketina ji kempê de bê. Loma evê dezgehê ew bangawazî pêk anî û berê xwe da Kampa Faydê û ev alîkariya nê belav kir li ser xelkê kempê hemiya. Baş e. Wek ku te behs kiriye amaje pê kiriye kek Kawa ku ev prose di yên di çarçoveya du rojên borî de hatiye encamdan li hemû malbatan hate belavkirin. Pirsa min derbarê dema qedexeya hatin û çûnê wek em zanin ku hin malbatên hejar hene, hin malbatên dahatên wan kêm hene. Hûn çawa bi hawara wan ve di çarçoveya vê demê de em bêjin di heyvekê de dema ku qedexeya hatin û çûyê hatibû ragihandin û kar û karûbar hatibûn rawestandin, hûn çawa bi hawara wan malbatan ve çûn? Taban me lijnek li Kampa Faydiyê heye, Lijna Çavdêriya Penaberan hate hilbijartin ji qîbel hemî xelkê kampê ve û ev lijna hinê bi rastî di vê fetra ku qedexa hatinûçûnê hebû ev lijne munawib bû li cihê xwe Zaidî spasiya rêveberiya kampê dikin ew jî munawib bûn weke xeliyet ezmê yan weke halatê îsafî teware. Me gelek erzaq hatine tewzî'kirin û hatine dabeşkirin li ser hejar û feqîrê kempê. Ez karim bêjim te di wê fetrê de weke teselsulekî me nivîs bû li dev xwe wek amare wek hijmar. Di çê rêkxistina TOK ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ba, çê rêkxistina Leşkerê Roj bi, çê malbata Emîd Bedelbendî, çê malbata Şehîd Silêman babê wî Hemze babê Şehîd Silêman tewzîh kirî û çê Wizareta Hicra û Muhacîrîn a Iraqî û çê Diktor Mizgîn wek kesayetiyekî li kempê de dijî bi rastî cihûdî wî meşkûr bû û bi rêya danûstandinê wî bi xelkê me yê Kurdê Başûr re karî erzaqa bînê û li hemî xelkê kempê jî were tewzîhkirin. Her wisa firneke nanê stûr jî Diktor Mizgîn Alîkarî ji wan re pêşkêş kir û ew nan hate tewzî'kirin, hate belavkirin li ser heyvekî li ser feqîrên kempê. Ya dumahîkê jî Xêrxwaziya Barzanî jî rabû ew erzaq anîne kempa me, kempa Faydê dabeş kirin û tewzî kirin li ser 2046 xêzana. Belê. Birêz Kawa, te behsa Komîta Çavdêriya Penaberan li Kampa Faydê kir. Ew taybet e bi Kampa Faydiyê yan em bêjin berê xwe dide War City, Feydiyê bi xwe wekû bajarok, berê xwe dide Domîz yan taybet e bi karûbarên penaberan li Kampa Feydiyê? Teb'an ev Lijna Çavdêriya Penaberan ya hatî hilbijartin ji xelkê Kampa Faydiyê hate hilbijartin. û noke kar û xizmeta xelkê Kempa Faydê dike. Lakin heger halatin hebin li War City û li Faydê Beled yan li Domîz Beled em wek Rêkxistina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û ev lijna hinê jî me hemahengî li gel hev heye em heger navin wisa hebin me bi rêya rêkxistina xwe Rêkxistina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ya Dihokê me ew destê biratiyê dirêj kir. Bo wa xelkê me yê Kurdê Rojava yê li Faydê Beled jî dijîn û yê li Warsîtê jî û yê li Domîz Beled jî. Baş e. Dawî pirsyar birêz Kawa, proseyên nû çi hene, çi li pîşe we heye, çi wekû Komîta Çavdêriya Penaberan, çi wekû Rêxistina Roj, çi wekû rêxistinên PDKS'ê li Dihokê, çi wekû Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî yan jî UN, çi ji bo pêşkêşkirina alîkariyên ji bo penaberan li pîşiya we heye? Heftê heyvê, heftê heyva wê piştî teqrîben 20 roj dî, 23 çar roj dî wê were dabeşkirin li ser hemî xelkê kempê çi xudan qaîde bê xîvet bê yan jî çi mêhvan bê wê bi 140 000 dînarê Iraqî were wergirtin. Ji qîbel Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî Zaid Mazluma UN ve. Ji bilî wê jî em wek Lijna Çavdêriya Penaberan û wek Rêxistina Dihok ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya em li xelkê xwe miqatine û li xelkê xwe dibine xwedan û çi alîkarî jî pêdiviyê wa lazim em amade ne ji bona xizmeta xelkê xwe bikin li va kampa de. Belê, gelek spas ji bo karê we, Kek Kawa Hesen, endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê herwiha Serokê Komîta Çavdêriya Penaberan li Kampa Faydê, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Roj bi roj û nirxê dolarê Emerîkî li hember lêraya Sûrî zêde dibe û herî dawî jî nirxê yek dolarê Emerîkî gihiştiye 1600 lêreyên Sûrî. Îro li Rojavayê Kurdistanê yek dolarê Emerîkî bi 1635 lêreyên Sûrî tê kirîn û bi 1645 lêreyên Sûrî tê firotin. Euro jî kirîn bi 1750 ye û firotin bi 1760 ye. Lîraya Tirkiyê 220 ji bo kirînê û 225 ji bo firotinê ye. Grama zêr jî bi 70,000 lîreyên Sûrî ye. Giranbûna bihayê dolarê Emrîkî li hember lîreya Sûrî giranbûnek di yan jî bihabûnek di bazaran de dirûst kiriye, bi taybet kelûpelên xwarinê û pêdewîstiyên jiyana rojane. Belê temaşevanê hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena xwe, her şad û bextewar bin.